پشتی چند روزان جه شروپevçûnên giran li nêzîkî bajarê Tiltemerê Rojavayê Kurdistanê û behsa rêkeftinekî derbarê çarenivîsa wî bajarî û radestkirina bi temamî bo rejima Esed de. Şerûpevçûnên giran li nêzîkî Ên Îsayê dest pê kirin. Li gorî jêdernê xwecahî ku ji duhve şerûpevçûnên giran li nêzîkî gundê Şirkirake û gundine nêzîkî Riyarotko angoriya Amfor li gundewarê navçeya Ên Îsayê têne encam dan û bi taybet li nêzîkî sayloyên gundê navborî. Veguhestin û destpêkirina şer li nêzîkî Ên Îsayê piştî wê yekê tê ku Tirkiye behsa amadekariyan ji bo qonaxa duyem ya operasyona xwe li navçeya Kobanê dike. Ew yek jî piştî seredana serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan bo Amerîkayê tê. Li bo tevgero pêşhate hevdemî birêvebirina gerên Rûsî Tirkî li navçeyên sînoriyên Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiye re tê. Kotanaha heft gerên Rûsî Tirkî hatine birêvebirin. Ku ew yek jî piştî rêkeftina Tirkî Rûsîya 22 meha borî tê encam dan. û di heman demê de artêşa rejima Esed jî ji endîwerê ta dirbêsiyê li ser sînor bicih bû. û metirsî jî heye ku rejim weke berê ango beriya sala 2011 bi temamî desthelata xwe vegerîne navçeyên ku niha dibin destê Esedê de mane. û hin bi hin nîşanên wê vegerê derdikevin holê.